Merhaba Amed. Merhaba gelê me yê berxwedar. Gelê me yê azadîxwaz. Silav ji we re. Gelê me yê Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. Newroza we pîroz be Hevler, Süleymaniye, Kobanî, Amed, Urmiye. Newroza we pîroz be hevalê Mazlûm, hevalê Rahşan, Zekiye, Ronahî, Kemal û Berîvan. Newroza we pîroz be ey pakrevan û qehremanê rojê. Newroza we pîroz be deşt û çiyayên zozan. Çiyayên me, newala me, Newroza we pîroz be. Agirê Newrozê ji Şêx Ubeydullah heta Mîr Bedirxan, ji Şêx Seîd heta Seyîd Riza, ji Melle Mistefa heta Qazî Mihemed û Qasimlo, ji Îhsan Nûrî heta Doktor Şivan hat îro. Biya şûnda jî kes nikare agirê Newrojê bitemirîne. Em ê serê xwe li ber keda wan bitevînin. Em dibêjin riya wan a riya me ye. Gelê me yê hêja, gelê me yê Amedê, ez niha dixwazim tiştekî we rica bikim. Amedê em niha milyonek kes in. Werin em deng bidin greva Îmraliyê. Destê xwe rakin, dilê xwe wekin, em hev re bêjin, Newroza te pîroz bi Rêber Ocalan! Newroza te pîroz bi Rêber Ocalan! Keda te rûmeta me ye, azadiya te azadiya gelê me ye, gelê me yê hêja. Em îro du cejna pîroz dikin. Bila cejna Remezanê û cejna Newrozê bibe sedema aramiyê, aşîtiyê û azadiyê. Hûn nizanin em hem şîna hem şahiyê hev re dijîn. Me çend roja berê viya pêşeng û şoreşger Salîh Muslum wenda kir. Em gelek xemgîn in. Oxir bi bavê welat, oxir bi bavê şervan, bi rêzdarî em te bîr tînin. Bi vê vesîlê ez Sirri Sûreya Önder jî bîr tînim. Em keda te bîr nakin hevalê Sirri. Em rêhevalê ke heta niha emeg û ked dane ama niha nav me de nîne, yekî me venda kiriye em wana jî bîr tînin. Çok değerli konuklarımız, çok değerli. Hêja û bi rûmet û nûnerên hêja yên sazî û damûdezgehan ji Herêma Kurdistana Federal, mêvanên me yên gelek hêja ku hatîne rûmetek dane vê Newroza me. Weke jin, weke kesên têkoşer, weke gelê Amedê yê bi rûmet û serê xwe netewandî, ez cejna we hemûyan ya Newrozê pîroz dikim. Gelê hêja yê Amedê. Hûn hemû jî vê yekê dibînin ku li Rojhilata Navîn her sinûrekê birînek bi xwe re aniye, her paytextek bûye ciheke agir. Li naverasta vê agirî Kurd û cografya Kurdan heye. Di nava vê wêneyê de Kurd, Neçar in ku hem ewlekariya xwe biparêzin û ji aliyê din ve jî hewl didin ku sûdê bigihînin seqamgiriya navçeyê. Gelê Kurd û îradeya wan ya siyasî mafên wan hemû gelên ku rastî xedrê û zulmê tên diparêzin. Paytextên navçeyê pêwîst e ku vê rastiya Kurdan bibînin. Îro bi taybetî jî li pêşiya Enqereyê derfeteke dîrokî heye. Ya ku Tirkiye ku pirsgirêka Kurd çareser bike, li navçeyê ji wê bibe aktoreke bihêz. Enqereyeke ku vê derfetê bi kar bîne. Wê demê wê bikaribe ku aştî aramiyê li welat û navçeyê dabîn bike. Tu demek nîne û tu nesl û nifşek jî nîne ku bê jidestdan. Têra xwe me neslên xwe û têra xwe me nifşên xwe û zemanê xwe ji dest daye. Yên ku li pey wê tiştê ne berjewendiyên xwe yên rojane rizgar bikin û werin em bi hev re pêşeroja xwe ji dest nedin. Ji bona bidestxistin û dabînkirina pêşeroja xwe em zemîneyeke demokratîk bi hev re mezin bikin. Birînên dema derbasbûyî Bila zêdetir xwînê li birînên pêşeroja me ne neherikîne. Sedsal e ev xwîn ji birînên me tê. Êdî werin em vê xwîna ji birînên me tê rawestînin û ji bo 86 mîlyon kesan di çarçoveya aşitî û wekheviyê de em Tirkiyeyeke demokratîk bi hev re ava bikin. Em vê yekê dibêjin û banga her kesê jî dikim ku li şûna siyaseta şexsî siyaseta navçeyî cîbicî bikin. Şûna barê dîrokê bên hêviyên pêşerojê rabikin û vejînîn. Pêşeroja Tirkiyê li zindana Kandire û zindana Edîrne û yan jî li holên dadgehê yên li Sîlîvriyê û yan jî li zindana Amedê na. Li meclisê û li parlamenê û li meydanan li ser zemîneyeke demokratîk e. Li vê qadê li hizûra we di bin şahidiya bi milyonan kesan de du hinek daxwaziyên me yên dîrokî hene. Ez ê hewl bidim ku wan daxwaziyên me yên dîrokî bi awayekî zelal bibêjim. Tim dipirsin, dibêjin ka Kurd çi dixwazin. Îro di Newroza 2026 an de li meydana Amedê ka Kurd çi dixwazin careke din em ê bi hev re dubare bikin ji wan re. Kurd li Tirkiyê dixwazin ku li Tirkiyê nasnama wan bê naskirin. Kurd dixwazin perwerdeya wan ya bi zimanê dayikê hebe. Kurd dixwazin garantiyeke wan ya destûrî hebe. Kurd dixwazin demokrasiyeke wan ya xwecihî hebe. Kurd hemwelatîbûneke wekhev dixwazin. Gelê Amedê hêja. Dema ku ev komarî hat damezrandin, yên ku li cebhe û eniyan şer dikirin Kurd jî hebûn. Li Çanaqalayê û li Ruhayê û di şerê rizgariyê de li çar aliyên Tirkiyê Kurd li cebhe û sengeran bûn. Dema ku parlemen hate avakirin, li parlemenê Kurd hebûn. Ev welat bi hev re hate avakirin, bi hev re berdel hatine dayîn. Di felaket û êşan de em bûne hevbeş. Ku rewşî bi wî awayî bûye, çima em li xweşî û aramiyê de em hevbeş nebin? Giranahiya vê pirsê em naxwazin ji bûna nifşên pêşerojê bihêlin. Em dixwazin ku êdî ev çarenivîs veguhere. Di dema damezrandina komariyê de ew çîroka ku nîvçe mabû, di çarçoveya encamekê de bê temamkirin ku hemû pê dilxweş bin. Daxwaziya Kurdan cudabûn nîne, hevbeşbûn e. Înkarkirin nîne, hatin û naskirin e. Li vir de lutfek nîne, weke mafekê ye. Kurd dixwazin ku bibine şirîk û hevbeşê hikûmetê. Kurd dixwazin êdî li gel dewletê ne şer û pevçûn dixwazî muzakereyan bike. Birêz Ocalan pirsgirîka Kurd ji ji petê sêdarê anî ser masê û anî ser qonaxa damezrandinê. Birêz Ocalan bila soz bê damezrandina vê yekê îlla wê bi aştiyê bê bê temamkirin. Lê binêrin Kurd li wan welatên ku lê dijîn Dixwazin ku li paytextên wan welatan çareseriyekê peyda bikin. Paytextên wan welatan jî êdî pêwîst e ku di çarçoveya pencereya ewlekariyê de lê nenêrin, di çarçoveya bihevrajiyaneke wekhev de lê binêrin. Lê binêrin di 27 Subata sala derbasbûyî de Birêz Ocalan bangawaziya xwe ya dîrokî kir. Salek bi ser de derbas bû. Çek hatin bêdengkirin, çek hatin şewitandin, hûn jî we bi sebir û bi hêviyê hûn li benda encaman man û ev pêvajo heya îro jî hat. Bi hezaran caran em spasiya we dikin. Niha jî dûr hatiye yasayên aştiyê, dûr hatiye garantiya yasayî, niha dûr hatiye dewlet û desthilatê. Êdî ji gotinan zêdetir derbazî yasayan bibin û ji hêviyan derbazî garantiyê bibin û ji sozan derbazî çalakî û pêngavên kirdarî bibin. Li vê qadê her kesê kesûkareke xwe di zindanan de ne. Li vê qadê her kesê kesûkareke xwe niha li çiya ye û yan jî kesûkareke xwe li surgun û mişextê ye. Vê yekê baş dizanim. Pêwîst e yên di zindanan de êdî azad bibin. Weke Fîgen, weke Selaheddîn, weke Leyla, weke Eyşe û bi hezaran girtiyên din pêwîst e êdî bên azadkirin. Yên ku li çiya ne pêwîst e ku bikaribin tevli siyaseta demokratîk bibin. Yên ku li surgûn û mişextê ne pêwîst e bikarin êdî vegerine malên xwe. Pêwîst e bikaribin tevli siyaseta demokratîk bibin. Ew qeyûmên ku li ser îrada xelkê zal bûne pêwîst e êdî nemînin. Statûya Birêz Ocalan û şertûmercên wî yên karkirinê pêwîst e bi sererastkirinên yasayî bêne misûgerkirin. Birêz Ocalan pêwîst e ku bikaribe li Amedê li vê qada Newrozê bikaribe ku bê cem xelkê û rêka vê yekê bê vekirin. Gelê me yê hêja. Ji vir ji vir dixwazim çend bangawaziyên din yên Kurd jî bikim. Bangawaziya min ya yekem ji bûna dewlet û hikûmeta Tirkiyeyê ye. Em dibêjin ku werin em yasaya aştiyê danên. Werin em ji bûna veguherîna demokratîk kar bikin û deriyên xwe lê vebikin. Û sala 2025 an bû sala şewitandina çekan, sala 2026 an jî bibe sala wê yekê ku mirov bikaribe behsa yasayên demokratîk bike. Bangawaziya min ya duyem ji bûna opozîsyonê ye. Opozîsyon pêwîst e ku ji aştiyê netirse. Aştî tê wateya bihêzbûna demokratîk. Dema ku demokrasî bihêz bibe wê opozîsyon jî bihêz bibe. Piştevanîkirina li aştiyê ji bo ji bo opozîsyonê jî weke deynekê ye ku bide 86 milyon kesan. Bangawaziya me ya sêyem jî ji bona raya giştî ya Tirkiyê ye ku ev nîv sedsal e encamên wî şerê giran ku hebûye ji aliyê her kesê ve hate dayîn. Hema hema li her bihusteke vî welatî xwîn hat rijandin û êş hat kişandin. Lewra pêwîst e êdî tu kes ji vê zêdetirê êşan nekişîne û Niha dem dema wê yekê ye ku em hevdu hemêz bikin û hemû tiştê li hevdu helal bikin. Bangawaziyeke min ya din ji bo Kurdan e. Ji bo Kurdan jî ji bo Kurdan jî êdî Yekîtiya Demokratîk bijardeyek nîne, ev êdî pêwîstiyeke dîrokî ye. Dibe ku siyasetên me ji hevdu cuda bibin, lê di demekî de ku li vê navçeyê tûfan radibe, pêwîst e cudabûnên me nebin û pêwîst e ku Yekîtiya Demokratîk bêyî ku direng bikeve bê avakirin. Ku ez niha dixwazim dawiyê li gotara xwe bînim, ev agirê ku li vê qadê hatiye avakirin, hatiye hilkirin weke mizgîniya pêşerojeke nû ye. Ev Newroz ji serhildanê derbasî înşa û avakirinê dibe. Ev agirê Newrozê wê qet netefe û ev têkoşîn wê qet raneweste. Ev îrade tu caran wê serê xwe li ber kesê netewîne. Ev meydan û qad wê qet bêdeng nebe. Qada Amedê wê qet xwe bêdeng neke. Ev gel îlla wê bigihe serkeftinê. Newroza gelê me pîroz be, bimînin xêr û xweşiyê de.